Sax û demê we xweş bê. Rojekî buharî ye lê ew bi xwe em bêjin di roja îro de her çar demsal tê dixuyane. Sar e, tu dibê qey zivistan e, buhar e, her wiha havîn e û payîz e. Di vê roja ku em bêjin hemî demsal tê de kom bûne, me jî bi bernama gundê me, ekîpa Dirbêsiyê FM, berê xwe dayî gundê Ferhiya Şêxan yê ku li Rojhilatê Dirbêsiyê dikeve, 26 kîlometra dûrî wê ye. Em ê bi hev re derbasî nava vî gundî bibin. Nas bikin kî lê jiyan dike, ev gund gelo çawa hatî avakirin, kî ew ava kiriye, bi me re bin. Merhaba ji te re. Sehla ji te re. Çawa yî? Baş berat sax be. Tu çawa yanî? Baş berat sax be. Tu çi karî dikê? Min Quran em hatin ber kulekê xwe, kulekê me birçîn me wan dot û me wan anî vê de çêrand. Belê, te ew derxistine çêrê. Eh. Belê. Em te nas bikin yadê navê te çi ye? Navê min Sebah. Belê. Yadê Sebah tu ji vî gundî yan tu ji derek dê hatî tu li vir zewiciya? Na walla ji serê kaniyê bûm ez hatim li vê de li Hesekê zewicîm û îca em hatin erdê xwe û bîr kolan û em hatin milkê xwe. Belê. Tu li cem mala kî yê? Walla cem mala Hesenê Hec Îza, Hec Îsa. Ew jî şêxî ne. Mala Şêx Mamed e. Belê. Û hûn tu jî yanî tu şêxî? Şêxî me bes na ne berî. Hûn dotmamê hevdû ne? A erê erê. Belê. Ev çend salê te yê tu zewiciyê ya dê li vir? An hema lawkê min î mezin a wayê 33 4 sal. Maşallah yanî emrekî baş û dirêj. Erê tu sax bi Xwedê we bêlê. Sax bi. Ka te ji min behsa vî gundî bike destpêka tadiyê de çawa bû niha hatî guhertin çawa bûya? Em hatin gund em hatin ne karebe hebû. Ne îşet wek ti îşeta alimê bû av ba nebû me ji hawiz dikişand. Û gundekî bê av bû jî. Bê av bû, bê karebe bû, me çek bi desta dişiştin û me av tanîn piya me tanî û em diçûn me rikaş dikir û tefrîd dikir û me çikak dikir û bexçe da tanî. Kîjan demê de hûn derdiketin tefrîdê û rikaşê û çikakê? Wele berî 25 sala bû. Kîjan mesela di buharî de ye, di havînî de ye, kengê? Na çikak buharî û rikaş û tefrîd havînî bû. Erê wala. Karê berê zehmet bûn ya na? Zehmet bû, me çek ba hew kom dikirin û me av ser tifikê germ dikir û îca me zarokê me hûrik bûn û me çek dişiştin û me nan lê dixist û em diçûn karê çolê hema îşetek zehmet. Xwedê diqedan ne wile? Erê wala. Hûn anha çi karî dikin? Bi Quran ana em çi karî dikin an malê ne û bexçe em çê dikin û ti kar marê pembo tune. Bexçê te ê malê ye yan ê firotinê ye? Ê malê ê malê. Te ji xwe re datînê kes alî te dike? Wala ez ne sax im jî û ji xwe re hema datînim bê bexçe nabe gund. Ka hevalê te sermiyanê malê ew jî alîkariya te nake? Wala ew jî carna destê xwe davê me. Carna destê xwe davê yanî ne her tim. Na ne her tim. Barê giran ê te ye. Erê wala barê giran. Û îja çend kulekê me hene min û lawkê min û em ji xwe re didoşin dikin penêr û mastî dixwin. Hûn hîna penêr û mast û kişî jê Erê em penêrê xwe jî jê dikin û mastê xwe jî dixwin erê welat. Ana mastê buharî gelekî tîr e, giran e ne wilo ji ber ji ber şînkayî wan derdikeve. Na ê havînî tîr e. Bela pirêza dixwin mastê tîrtir dibe. Û ê anha ana yê misan bîn tiştek jê nayê? Na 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 em dikin penêr jî û em dikin mast hilm jê nayê. Yanî ana li gundê we hûn hemî jî kuleka xwe dî dikin yan tenê tu tenê? Berê çêlek bûn. Berê serê malê çêlekek bû. Hinek mal sê çar pênc çêlekê wan hebû. Hinek kulekê wan hebû îca ana kirin giş firotin û ne keçik ma û alem ne sax in nema karin wan xwedî bikin kirin kulek. Yadê ka ji min re hinekî behsa xwe berê bike. Keçikaniya te çawa bû, te çi dikir, çi nedikir, te çi karê berê dikirin? Ê wela keçikaniya xwe min ti kar nedikir, em beled bûn ti kar ti nebû. Serê kaniyê wir pir xweş e ne wilo ya? Wela xweş bû erê wela gelekî xweş bû. Û ji hatim em zewicî min Hesekê û çend sal em li Hesekê ma. Delalî tu ket nav kar û westandin. Bo mielimî nanê tenûrî û nanê sêlê û karê. Kî te elimand? Welleh ez ji xwe ber elimî. Erê welleh. Û karê çolê û ê bexçe û gişî. Saeta te xweş be yadê em kêfxweş bû me te nas kir. Xwedê Teala we. Qewetê û sihetê bide we û ehle û sehlen bo û qenata we. Merheba ji te re. Ehlen we sehlen ser çava. Çawa ye apo? Sax be Xwedê ji we razî be. Em te nas bikin. Navê min Hesen Hec Îsayî Şêx Mamed. Ser çava apo. Em te jî nas bikin. Hemîd Layî Birîwî me. Layî Birîwî ser çava. Sax be Xwedê ji te razî be. Apo îro em ê ji te nas bikin çîroka gundê Ferhiya Şêxan. Gelo nav ji ku lê hatiye? Kîjan salê gundê we ava bûye? Kalkê we ê destpêkê hatî ava kirî kî ye? Em dixwazin bêhtir agahiya ji te bigirin. Ferhiyê jê dibên Ferhiya Şêxan ê ji ber ku gundê wilo bilind bû wilo yanî bi lehca erebî wilo hat çêkirin. Wilo bilind bû navê kirin Ferh yanî Ferhiyê yî. Bavê me gund kirî. Bavê te kî bû navê çi bû? Hec Îsayê Şêx Muhammed bû. Ew tena xwe hat kirî. Tenê hat vir kirî îja Ferhiyê Qarê gelek gund e gelek yanî mal hene. Wek mala Hecemîn hinek kirîn ev cîranê me. Mala Hecî Reşîd diviya lî me qubleyê me kirî. Mala Hec Mûsa jî qismek xirar û hinek jê kirîn. Ferhiyê Qarê wê 3000 dolim bû. Ê me 800 dolim jê kirî. Rehmetiyê bavê min kirî. Ê bi çi kirî rehmetiyê bavê te ev Ferhiyê? Ez ê belkî bi 6000 a kirî wê çaxê. 6000 a kirî. Ê çi gund li dora we hene? Ê wela gundê qubleyê me mala Hecî Reşîd e. Çiyayê me Mixatoyê. Şerqê me Xiraro ye, xerbî me jî Gagurî ye. Ew ji xwe te got topraxa vî gundî jî 800 Ve bavê me 800 donim kirî. Em tenê ne bil halê xwe ne, em evî erdê kirî. Meselen kîjan salê bû bavê te ev erd kirî hatin vî gundî? Malê destpêkê bavê te re meselen bavê te û kî hatin vir? Çend bûn? Bavê min bi tenê hat vî gundî gund kirî. Zarokî hebûn tune bûn? Zarokî yek di do bûn biçûk bûn. Sala 50 erd kirî. 1950 erd kirî. Erd kirî ji nişkav ava kir yan çend sala ma heya xanî tê de ava kirin û bû gund? Na na piştî kirî rabû xanî ji xwe tê de ava kir û wiha tê lê rûnişt. Ê bavê te ji ku da ket hat vir? Bavê min bil esil ew ji Tirkî hat. Ji bakurê Kurdistanê hat. Ji kîjan devera bakur? Wallah ji topraxa qezê wan hat. Ji ber eskeriyê wê çaxê revetî eskeriya a şolê seferbellik wan bû reviya. Wehîd bû wehîd bûn Tirkî li tune bû li wir û rabû reviya hat daket hat Qermanê û hat Tirgidîşê û hat Gaguriyê jî hebkî rûnişt û dawî hat vir. Ê ji kê kirî erdê Ferhiya Şêxan ji kî wî kir? Ê walla wê çaxê ez nizanim wê çaxê şemera di vir de bûn. Şemera di vir de bûn. Ez ê belkî ji mala mîzer kirî. Em bêjin destpêka gundê we hat avakirin, hêdî hêdî berfire bû. Destpêkê çend mal bû, niha bûyî çend mal? Ew tenê bû. Bavê min tenê hat, ew û pîreka xwe bû hatin vir, gund ava kirin û ev malek bi tenê bû ya em zarî ana va ya wala ana em dora 20 mala hene. Hûn 20 malin hemî jî şêxan, kesekî dî nava Hemî jî em em biran û zariyê biran. Kesekî xerî name tune herê wala. Ez ê hinek pirsa wilo jî ji te jî bikim. Tu çi karî dikî? Xwedê karê zîraetê ye, avdanê, erdê me ye, em erdê xwe de av didin. Te got lawkê birî wî. Birî wî ê mezin e, ê piçûk e, kîjan ji wayî? Birî wî di do jê meztir bûn çûn rehmetê. Na ew sisê ne, yek wa li sax li Hesekê yî û di do jî çûn rehmetê ew ê çara ye. Bavê te ê çara bû yanî? Ji xwe kalkê min sê jin anî. Jina Jina ewil çar heb jê û a di da jî di do bûn û a siya jî apê min û apekê mî di di do ne. Kalkê we bavê we çawa ji heq van zaroka dihat, çawa ji heq van jina dihat îdare dikir? Ê wê çaxê mesrûf ne wer giran bû, ne wek anha bû. Yek ewleriyekî tenê wê çaxê pez hebû, 800 dolim erd di destî wî tenê de bû. Yani no ji mebdaa dixwe zarokê xwe wan pir bike. Êre ji xwe berê berê millet li zarok digerî, zaroka digeriya. Ê ana lawko di lawk çê dibi dibê bes. Te gon hatî çi karî dikê li gund? Xwedê avdanê dikim, avdana avdana erdê. Çi çandiye? Tu çi avdana çi dikê? Nimê û em ê demak din bê cebeşa deyîn. Cebeş kîjan demê de hûn datînin? Ama ji niha û heyan deh pazar din em ê deyînin cebeşa. Ê dendika yan ê xwarinê ne? Ê dendika ne. Çi taybetmendiyê cebeşê dendika ji ê xwarinê hene? Ê dendika dendik em dendikê wan difiroşin. Bes nayên xwarin. Nayên xwarin na. Em ê xwarinê tê wan wan difiroş. Na ji dendikar nabin. Apo tu jî bexçe em bêjin zîraetê tiştekî dike karekî li Ê walla ê me em ginim tidî seqî em ginim çêkirî em bexça ê malê em ji xwe çê dikin. Wîsana em çê dikin. Erê. Berê jî te we karê zîraetê dikir yanî zêdeyê zîraetê we tiştekî din nekirî. Walla berê bavê me wan tidî pes xwedî dikirin. Piştî bîr çêbûn îja me bi dest zîraetê kir. Yanî hebkî rehettir e zîraet ji pez wan ne wilo ya? Hebkî rehettir e. Ê berê giş pez bû berê derdiketin alem pez bû ser pez xwedî dibû. Ana bûyî zîraet. Em ji xwe li ser erdê xwe dişixulin. Ha em bêjin dayika te bavê te derketine berriyê wan di demê berê de ji te re behsê dikirin derdiketin. Erê derdiketin berriyê. E digot em diçûn berriyê diçûn Çiyayê Evdilezîzê diçûn her buhar diçûn. Wek ana em li wir bûn buharî. Ji xwe me roportajek bi Yadêr çêkir, Yadê behsê kir ku berê kehrebe ti nebû li vî gundî. Te bîra we kîjan salê kehrebe hat gundê we? Walla kehrebe sala 2000 hat. Pir dereng hat cem we. Walla pir dereng ji me re hat. Dem wan wextê ku kehrebe ti nebû we çawa dikir, we çawa jiyana xwe dikir, hûn çawa diçûn û dihatin? Walla berî wê tê bala min ê min limpe bûn. Limpe limpê sê nemire bûn vê dayê bû çar nemire digotin û ya piştî wê hebkî wilo tetewir çêbû bû luks. Piştî luksa alim em motor jî anîn. Muweldat anîn. Ji xwe vê dixistin û ya piştî wê sala 2000 bû bû kehrebe li cem me. Saet xweş be ji xwe apo em kêfxweş bû me te nas kir. Ehlen we sehlen bi we û qenata we ser çava ji wir heya vir li cem me. Gelekî spas ji bo te jî. Ser çava ehlen û sehlen. Xêr hat. Merheba. Ehlen ve sehlen. Çawa ye? Sağ olun. Em dikarin te nas bikin? Fatma Muhammed Salih. Fatma tu ji vî gundî ye? Erê wala ji gund im. Xwe ji eslê te ji gund yan tu ji derek dinê hatî vir? Em ji berê ewla ehdasa em serê kaniyê bûn û em zewicîn em hatin vê dera gundê xwe ne ser erdê xwe ne. Erê wala. Çend zarokê te hene? Wala ya xulamê te bi çar keçik in û sê lawik in. Xwedê wan ji te re bihêlê. Hemil cem te ne îşellah? Na wala ew du lawik tenê cem ma. Yanî bela bûne. Çûn bi dewleta ketin erê wala. Ka ji min re hinekî behsa xwe bike berê te çi kar dikir dema ku tu zarok bûyî keçik bûyî karê te yê berê çi bû? Karê me yê berê em cem ca xwe bavê xwe bûn em delalî bûn û em zewicîn me hatin gunda û me karê gunda kir û me ji xwe zilamê me erdê wan hebû me ji xwe zîraet datanî pembo bû bexçe bû erê wala karê me ew bû. Fatma ka ji min re behsa zaroktiya xwe bike lîstikê te yê zaroktiyê tên bîra te? Zaroktî me ji xwe re bi hevlê dilîst, me misto dilîst ev bû. Hew ev lîstik tenê bûn? Erê wala. Me pîpê dilîst, me misto dilîst. Pîpê çi bû? Pîpê a çavgirtinê. Erê, erê wala. Meselen hin û kî bi hev re dilîstin wextê hûn zarok bûn? Hevalê xwe bû. Erê hevalê me biçûkanî em hevalê hevdû bûn, cîranê me bûn. Erê wala. We ji xwe re saetek we dieyînan we digot em ê filan saetê hemû kom bin, em ê derkevin bilîzin. Erê erê me ji xwe re hevdû ba hevdû dikir. Me me digot me va filan saetê me ji xwe re bi hevdû re bilîzin, me bi hevdû re dilîst û û keçikê hevalê hevdû bûn xweş bû, keçikê cîranê me bûn gelekî xweş bû eyamê berê. Heva hevaltiya berê jî xweş ne wilo? Hevaltiya belê gelekî xweş bû erê wala. Ew hevalanê te ew wê di zaroktiyê de hûn bi hev re dilîstin hîn hevalê te ne yan na? Ê her yek û bi derkê çûn, her yek zewicîn û her yek ê çûn dewleta ê ê wefat bûn ê ez xwe zanim her yek û alîkî çûn. Berê xweştir bû yan niha? Yamê berê xweş bû. Ha çi xweşiya berê hebû? Ji amin hebû her tişt wilo yanî ji ter bêm çi xêra berê pir bû gelekî xweş bû berê. Dawetê berê çawa bûn? Dawetê berê xêrşî bû. Ka xêrşî çi tê de xêrşî bû? Dawetê berê xweş bû du ro bû sê ro bû giş diwesitîn keçik xort êvara hinê hebû dîlan. Em roportaja xwe çêdikin û ev zarok hey derûtê derkevî ev zaroka te ye a kî ye? Daweta te çawa bû tê bîra te? Qey te ji bîr nekiriye ne? Şêraniya me hebû û şêranî xelas bû ja dawet li gund bû û debîhe şer jê kirin dawet û min anîn. Daweta wan jî du roj sê roj bû. Erê wala. Debîhe jî çêlek bûn pez bû şer jê dikirin û giş dihatin. Giş gundî, şêxan giş li hev dû vedihewiyan gelekî xweş bû berê. Wê çaxê de te kilîl xwe kir yan ebayê bû? Kilîl bû. Şansê te heye tu gihaştî ser kilîlê jî. Kilîla me hebû. Erê wele. Belê em kêfxweş bûn me te nas kir Fatma. Xwedî zarokê te ji te re bihêlê. Gelkî spas. Saxiya te. Civatek li wir geriyaye em ê herin li wê civatê rûnin nerin dayik çi dikin li wir. Dayik rûniştînê ne. Merhaba. Çawa ne? Çi halê we yê hûn baş? Ya dê tu çawa yî tu baş î? Ya dê bi Xwedê em ez digirî. Çima ka çi êşa te ya? Şûnê ez tenê ez û kalo tenê li hundir mane xanî ecêb ke nikarim kar bikim ez digirî. Heqê wan tune yî wella. Belê. Ka we behsa çi dikir berî ez werim? Ka bisek ne ya dê negirîn hane wextê giriyê te ya hesrê xwe paqij ke. Em hatin wê bîskê bikenin bi hev re. Em heneka. Ez heta êva dê digirîm qîza. Te her tim digirî îro negirî. Ji bo xatirê me negirî ne wilo ye? Xatirê me tune yî li cem. Belê çawa xatirê we cem e tu qurbanê Xwedê û bistirînê Xwedê û biwefiqînê. Ka we behsa çi dikir? Berî em werin we behsa çi dikir? Behsa ji xwe re ji xwe re digot bexça dikir me digot wê bexça deynên û û em giş kal û pîr di vir hindik gund manên û kes tune yê. Em her du tenê dibinê vî xanî dimanê. Ez we vê heye. Behsa vî tiştî tenê dikir. Asa tiştekî din nedikir. Na wallah. Behsa kalo nedikir îro çi kiriye ji te çi nekiriye tu hunca bi dû xeyîdîne. Cihad wî meyt. Qala kalo nekirî. Na qîza min a qurban dê elhemdulillah Xwedê ew biwefeqîn baş in qîza me nan heye av heye bes zarokê me giş çûnê yadê şeş law İnşallah wê li te vegerin. Kêmî û pênc qîz kêm giş çolê ketin yadê. İnşallah wê li te vegerin yadê. İnşallah Xwedê ji we jî biwefeqînê stara Xwedê li we bê. Me me civatek vekir hê me hevdû jî nas nekiriye. Em te nas bikin tu kî yî? Ez Bîreka û Zibêr. Navê te? Cemîla. Cemîla. Serçava. Muhammed. Serçava. Û te ya dê em te jî nas kin? Ya dê Fatma Hesen ez xwe xwe bû ciwan im. Til Xezal. Serçava ya dê Fatma. Belê. Ya dê te got eslê te ji Tel Xezal e? Ez Til Xezal. Ev çend salê te tizewicî tu hatî vî gundî? Salê min wala. Emrê te çi qas bû dema tizewicî? Xwedê emrê min 20 15 sal bû qet. Erê. Te destpêke got 20 pişe te got 15. Veya lay xalê min ya dê. Emrê te niha çi qas ye? Emrê te niha çi qas ye? Alo bedî min du sala ji min bestir emrê min ana va bûy 50 sal. Erê wala. Emir dirêj bê Xwedê sihetê bidê te. Na qurbanê bira dirêj nebê. Berê bere bere. Qîzam yekî me xwedî bike. Edêm yanî dua bike. Xweda xweda kî mere jî heye ne wilo ye? Û tu ji kî derê yî? Bîrkînê sêmî. Mara Ev çend salê te hatî vî gundî? Ev deh sal bûyî. Deh sal bûyî. Erê wela ya dê kûçik hatin me helbet em ê bitirsin ne wilo? Ka ji min re hinekî behsa xwe bike karê te yê berê tu çi dikir çi nedikir? Berê pir bû ya dê. Pû dida pembo çinî me kereng didan hev. Me kereng li vî gundî didan hev hebûn. Şûna qurfakê tilî me li cêb hev dan. Ana yek jî tune. We kereng çawa çê dikirin ya dê? Ya dê me dikelandin û me diqelandin kereng xweş bûn ya. Vê rojê de we ji dilê me bibijîye ha. Na qî zemana peyda nabin. Eh. Û Xwedê elhemdulillah baş. Karê wekî dî te çi dikir? Te karê em bêjin teşî û rîs û ev. Me nedikir bes me pû dida hevdu me pembo çi. Karê çolê bû yani. Karê çolê bû. Û Xwedê em li vî gundî bûn qîza. Berê xweş bû yan zehmet bû, tehde bû, zor bû? Berê berê dilê me em mirteh bûn. Ez ana min ne mirteh im. Ez heya êvarî digirîm havayê cîrana min ji min tiya min ez heya êvarî li ser vê gakê digirîm. Na na tu aîlî ne bigirî û ne tu dinya wilo ya. Ez nikar kar bikim ez digirîm. Ez ji xwe re bi kar çaviyê malê bi hev dim. Ez nikarim. Ev jî rast e xebera te ye. Lê ama divê tim jî mere wilo xwedî hêz bê, bawerî bê, mere zû bi zû xwe negiriyên, xwe neavêjin. Ne? Berê gotine, pêşiyê me gotine, ê xwe bavêj erdê li erdê dimînê, ne wilo? Li erdê dimîne. Dikê me tune qîz em goş gopal ez û kalor dim gopal. Gopala li hev naxin. Kalor rivan ne? Cana li hev dixin hûn derin nav bera ve dikin nav çi çi dikin. Qîzerê me esa mirçê wizana fitarim. Rojiyê dixwim ez çûm hecê jî wizana rojiyê dixwim. Texto. Te ji cem Xwedê melûm e ne wilo ye yekî nikarî bê nikare. Zêkefiyeta xwe didêm. Îsal 150 hezarî zê derxim. Salê çûm sed derxist. Îsal pere. Ez pirsekî ji te bikim wa xizêm bi hevla te de ye. Ev çend salê vê xizêmê bi hevla te de? Ev xizêma hê ji wexta geza dêvla min de ye. Hînê ji keçikanî ve yanî. Berê erê dêvla min de bû. Erên çawa bûn? Qîza weka van wek van guharî. Çawa tê radiketin û radbûn û rûdniştin? Çekê Çawa xwarin dixwar? Çekê me çi xweşik bûn ya dê me dikir aliyekê wey û di vir dijiya wir wey. Erê we erê. Zêr bûn, zîv bûn, çi bûn? Zêr qîza me. Ew jî zêr me zêrê sivik bû ha 21 bû ya. Te got çekê me yê berê xweşik bû, berê we çi çek li xwe dikirin? Ka ji min behsa libsê xwe yê berê bikin. Ruhel heyat hebû. Navê Ruhel Heyat Kuwêt hebû. Qeseb hebû. Beta. Navê perçe Ruhel Heyat bû. Navê wan Beta hebû. Evana ê çekê me yê berê bûn. Ber xwe dikirin. Û we dikirin tefsîle, we ser wê bejna xwe diberdan. Paç û kiras na qîzna min ji ku fîstan bûn. Ne fîstan bûn ya dê. Hûçik xweştir in ne wilo ye li. Xweştir bûn. Çekê me hûçik bûn. Û ji berê de hûn her biya didin serê xwe. Na berê kitanê gewr serî me bû. Ji elak jî me çê dikirin go û dar vedikirin û zêrê hewa binî vedikirin. Xwe dixemiland. Xwe dixemiland qîza min. Eh. Îkam jî we nas bikin û ji kunê? Em jî ji Dirbêsiyê ne. Em Dirbêsiyê FM in. Ehlen û sehlen. Xwedê we bifiqîne. Sara Xwedê li we bi Rabbî. Cahê Hebîbê Xwedê. Merheba ji te re. Ser çawa ehl. Çawa ne? Baş elhamdülillah. Dikarin te nas bikin? Ez Elî Şêx Mamed im ji Ferhiyê. Belê ser çava apo. Em te jî nas bikin? Ezedîn Şêx Mamed ez ji Ferhiyê me. Ser çava hûn hemû kunyak in, zarokê hev in. Ma bavê me yek. Belê. Apo emrê te çiqas heye? Walla şêst û salek du sal çêbû. Salek du sal. Emir dirêj be. Apo ji min re hinekî tu dikar behsa xwe bike, çend zarokê te hene, te berê çi kar dikir, niha tu çi karî dike? Behsa gundê xwe berê bikin çawa bû Ferhiyê, niha çilo bûye? Xwedê Ferhiyê sala 50 de ava bûye. Û Ferhiyê ev Ferhiyê ye, ev ev malê ye. Heya berê êdî bû, hinek çûbûn beled meled, gund kes tê de nemabû. Piştî me bîr kolan em dîsa vegeriyan gund. Ma me qala Berê xweş bû yan niha? Bi Xwedê ma berê anha çêtir ê, xweştir ê, hereke xweştir ê. Yani ez ê bes wela ana jî tu xweşî tune yî. Berê. Ê berê wê xweştir bi ji anha. Berê Gelo wê çima xweştir bi? Wê tab bêtir bê bes fikir mirtehtir bû berê. Berê xelk zeytê û şekir nedifikirî. Di tunebûna mazotê nedifikirî. Di tişkî nedifikirî. Êvarê xelkê serê xwe dadanî rastketin heya sibê. Ê karî wî hebû diçû karê xwe. Hingî şixulê giran dikirin nema dikarî hûn tiştekî bifikirin ha. Wela tişt giş mitwefir bûn û giş hebûn. An em ê li bermîlek mazot bikerin sê roja dest me nakin. Elbek zeyt tune yî. Nizam çi tune yî, nizam çi tune yî. Apo te te di xortaniya xwe de te çi kar dikir? Wela me me karê pembo dikir, ziraetê dikir. Te xwendina xwe kiriye yan na? Na wela me nexwend. Çima te di wê demê de meselen te nexwend? Ê me nexwend em li vê de li Ferhiyê bû, medrese dûrî me bû, medrese tune bû. Û me kar marê ziraetê dikir û karê malê dikir û me nexwend. Tu mezinê birê xwe yî, tu biçûkê wa yî, tu yê ortê. Wela yek ji min meztir bû û û sê heb ji min biçûktir in. Ana berê çûn û hatina we gunda bi çi bû? Meselen berê belkî erebe tune bûn, hûn bi çû diçûn dihatin, seyare tune bûn, hûn bi çi diçûn dihatin? Em nediçûn beled. Ji mehê carkê, du meha carkê, sê meha carkê em çera beled çi? Tiştê me giş li mal hebû. Her tiştê me li mal hebû. Me bi çana beled çi? Ê wextê meselen ji wan lazimiyek çêdibû hûn biçiya beled, hûn bi çi diçûn? Xwedê bi erbanê bû, bi heywana bû, bi kera bû, bi qantira bû, bi peyatî bû, ev wesayetê me ew bû. Ana hûn biçiya telîlekê li gundekî, hûn bi meşê diçûn wî gundî? Em meşê diçûn. Got gund pir dûr ba? Ê bi Xwedê ma pir dûr e me ji meş bicera telîle, em çûn gundê dora xwe. Em hinekî karê te jî nas bikin, tu çi karî dikî? Ê bi Xwedê em jî yo bêjim li gund in û gund me ji karê gunda çi ye ev zîraetê jê pêv tune ye zêdeyê zîraetê tune ye. Zîraeta we ya îsal çawa ye baş e kêm e zêde ye? Ê wela baş e em bê înşallah hege temam bibe baş e. Ewil hebekî wilo zehmetî di alî mazotê wan de hebû niha ana hebkî çêtir bûye. Bes zehmetî di mewada de heye, di kirînê de heye, mesela wek semad. Habûn heye yanî. Habûn kimkî zehmet çêbû ser muzara yanî îro wextê semad hebe mitwefir be, mazot mitwefir be wê çêtir baya. Yanî yanî ne kenê muzara hene kêmanî di zîraeta wan de heye ji alî vî hewî de yanî ji alî giranbûna mewada de. Xwedê ev e. Saeta we xweş be gelekî spas ji bo we. Ahla û sehla ser çava. Ser çava ahla. Merheba ji te Riyadê. Ahla û sehla. Tu çawa yî? Baş im elhamdulillah. Bira hûn sax bin elhamdulillah. Sax bî Yadê. Yadê navê te em dikarin nas bikin? Hemdiya. Yadê Hemdiya emrê te çiqas heye? Wele toşa Amûdê ye me zanim. Toşa Amûdê tu duê salê çêbû. Ca min nav ciya de bû. Ji kî derê yî yadê eslê te? Ez ji mala bûbê min mala bavê min li Qirê bû. Li Bakurê Kurdistanê. Tu ji wir hatî vir. Çî te tu ji Bakur te hat vir? Em bû hatin birin mala bavê min dûr ji van re çû mîratê. Ez tenê mam ez û ca xwe man. Û hatin min birin got bê te bîn ji layê xwe re. Emrê te çiqas e bû wê çaxê? Wê çaxê şeş ro hefte 12 ro 13 ro. Ya dê çend zarokê te hene? Zarokê min şeş keçik bûn ya dê û du lawik bûn. Xwedê wan ji te re bihêle. Xwedê îmanê bi te dê Xwedê zarok. Ya dê ka ji min re behsa xwe bike berê te çi kar kiriye te çi nekiriye? Ez koçer bûm ez diçûm çayê Evdilezîzê min dew dikila min pez didot min min dikila kulf û meşkê kulf û meşkê me dikila me. Wextê te dikila te di ber re distira? Min Çi digot di ber re? Kul meşkê destê kevaniyê bişkê nedam hebek rûnê nîvişkê. Ê ka tamam bike. Min davê ser zilama mêrê dijin. Min got dikim nakim dew nabê mêrê xerab ezabê ne dimir û ne ralê nabê. Allah te dermanê zilama da. Ê ne hewil ser hat ser me û em avêtin qîza pêwî bûm yanî ez avêtim. Ez û ev şeş zarok min xwedî kirin. Wellahî min pûş dixerita ez bi rojiya Remedanê bûm. Sê hok min ji wî qilaçê min sifi'a tanî û piştî dikir serê xwe û ez bi rojî bûm min zarokê xwe pûş xwedî dikir û bi kerenga. Kereng radikir û min difirot. Min qîzê xwe xwedî kirin. Çav bicine a biçûk ket ew zeft kir min bi ber re da. Û ji min digot ez bavê te me, ez birê te me, me çi hewce. Yanî berê zilim gelekî li jinê dibû di vî alî civata me jî wilo. Ew ê bê tişkî bi te nake. Ji ber re min da. Te pir tehde di vî alî de xwe. Ha ha. Û îca em îca ez bûm koçer û wexta berî hewî em ez koçer bûm. Sê sal çar sala ez bi kamyona diçûm çayê Evdilezîzê min dew dikira me ava tal vedixwar. Em teebîn wê çaxê em gel. Ji xeynî koçeriyê te çi wekî dî kar kiriye? Em hatin malê jî me pez av dida me pûş dixeritan ji pez re car di me dew dikilan malê jî me dew dikilan wê. Li gorî xelkê gund ji me re gotin jî ku tu berê pîrik jî bûyî. Ez pîrik im wê. Erê wallah. Ê gunda dihat xiraro dihat gaguriye dihat. Dihatin. Te gaguriye kaçkek didê wan çûçik mir digo wer bişo la wala ez nizanim bêçil ser dibêjin mezin û biçûk şuştinan wek hevê. Gunehê di gunehê sê min ke go wallah tê bişo. Mişxir gor marîfeta xwe. Firda li mêja xwe min dijûn. Xwedê xêra te jî zêde. Em çav bikin. Eh. Ya dê ez ê ji te pirsekî ji te bikim ev ê ya erbana te ye. Ne jêr bêjin erbana. Navê min rast got. Kîjan emrî de telimî tilêxê? Wî ez zarok bûm. Yani emrê te çiqas bû? Ez çaxê zarok bûm. Seyîd dihat nav gund. Berê bavê min ca min erbana wan hebû xelî. Bavê te û ca te hebû? Hebûn. Îca min bavê xwe nedî ha. Ez qûna min bên mane li erdê bû hîn çarpiya diçûm. Lawikek ser serê min çêbû ca min şîr xira kir. Ew lawik jî çû, bavê min jî çû min em nedîtin, her du jî nedîtin. Heya ez mezin bûm, cidih bûm, em sê keşî ca me me xwedî dikir. Wê ji zika alemê bû, ji xwe diçû qefil hiltanîn. Paleyî bû wê çaxê das û qeynaxa. Qeflê çi dihiltanîn berê? Genim. Çayê ser xetê çayî dihatin, xelkê ji xwe re digirtin pê genim diçinîn wê. Înca ca min ji xwe re qefil hiltanîn. Îcar tu dibêjê min bavê xwe nedîtî jî bes telimî erbanê. Erbanê camê erbana wî dalqandî bû. Ê te te ca xwe dîtî. Şivek wî wanî ko bû apêl dîna dixist. Ber beşda dabû anî da min rê min da li cem min bû û car di con dabûn za ku çû. Pêl dîna dixist pê rehet dikirin. Mala bû bê bunyadê ew cax bûn. Bavê camê ê ê ê dîna ê hara bû. Kesî nikarî bû her ba ta hewşay kes nikarî dora hewşay keta. Rehma Xwedê lê Gişabê, miriya gişabê. Tê îcar ji me li erbanê xê û tê di ber re kilamekî stranekî bêjê. Lê me em qewl qewlê wan hene wey. Ê de yala em jî li te guhdar dikin. Ya gisayî dihat nav gund cam dihat li min dixist. Em zahro bûm em morîka dilîst. Çima li te dixist? Digo wer seyid hatî wer binivê çi dibêjî ji bo tu jî biellimê. Ji mir taram û xilê eyare xistê camê û ellimandim. Û ez ellimî. La ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah, la ilahe illallah, gayrul baqi şeyrullah, ya ahad ya semed, salaval ravza Muhammed, ber'ine Muhammed salavat. Xwedeyo xweş xwedeyo la ilahe illallah û dîwana Muhammed lêyo û selawal rewza Muhammed ketibetine emîneyo û la ilahe illallah û ketipişta Ebdulleyo û selawal rewza Muhammed Muhammed safî ji nûreyo La ilahe illallah Xwedeyo xweş xwedeyo Selawal rewza Muhammed Wexta Muhammed xwêlîqî La ilahe illallah û erd û ezmen xeriqîn Selawal rewza Muhammed Wexta Muhammed wefat bû La ilahe illallah û erd û ezmen hejiyabûn Selawal rewza Muhammed û aval behra çikiyabûn La ilahe illallah û me'sictîna qeliyabûn Selawal rewza Muhammed Pellel dara weşiyabûn La ilahe illallah û ruh li Îsê nemabûn Selawal navê Muhammed Ber'înê Muhammed selawat. Aleyhi salatu selam. Saeta te xweş bê rehme li dê û bavê te bê ya. Te jî Xwedê Me te teiband. Xwedê we bistîne ez bi rojîm bi Quran ez rojî digirim. Sûrê efûk ya dê. Ne xêra min jî tê de ya min. Sax bi ya dê gelkî. Şopînerê Dirbêsiyê FM li vir em digihin dawiya vê xeleka xwe ji bernameya gundê me, me gerra xwe li nav gundê Ferhiya Şêxan me bi dawî kir. Ferhiya Şêxan vedigere sala 1950 ji bavekî hatiye avakirin. Berfire bûye niha jî derdora 14 15 mala heye. Xwişk û birayê hevdûne li vî gundî jiyan dikin. Rastî em bêjin xelkê vî gundî me nedixwest em îro xeleka xwe bi dawî bikin. Taybet kesên bi temenmezin li vir. Yanî em bêjin civata wan, gotinên wan, ew tiştê em bêjin ku dixwestin ji dilê xwe derxin û bidin me, tiştên efewî pir xweş bûn, însanin nêzî dil in. Xwedê temenê wan dirêj bike, sihet her tim û tim pera wan be. Niha jî em ê gera xwe li vir bi dawî bikin û xatirê xwe ji we bixwazin. Hege hûn bixwazin Dirbê CFM mêvanê gundê we bê, mala we bê, navê gundê xwe di riya komontekê re hûn dikarin ji me re rêkin, em ê li cem we bin. Bi xatirê we.